Li gorî nîşanên dawî tê xuyakirin got çareseriyek siyasî nêzik ji rewşa Sûrî re wê weredanîn û nîşana dawî ya Siûdî mînak e. Li gorî hin jîderan ji rojnameya El Hayat re ragihandin piştî hewildanên berpirsên Siûdî bo vexwendina serokê nivîzgeha Netewa Sûrî Elî Memlûk li bajarê Cedda kirin û wiha pêreciviyan piştî 20 rojan ji hevdîtina Wezîrê Parastina Siûdî Mihemed bin Suleyman لەگەڵ سەرۆکێ رووسی بۆتین. Li gorî El Hayat got berpirsên Siûdî projeyeke bo çareserkirina rewşa Sûrî pêşkêşî Memlûk kirin û naveroka projeyê ji di mercan pêk tê yekem vekişandina Îran, Hizbullah û mîlîşeyên Şîî ji Sûriyê ta got Siûdiyê hew piştgiriya dijberiya Sûrî bike û bi dû re çareserî wê di nav Sûriyan bi xwe de bimîne. دویم دست به هەڵبژارتنên serokatî û berlemanî bikin dibin çavdêriya netewên yekbûyî de. Heman jêderan gotin got terôrbûna Esed ji her kesî re hatiye xuyakirin û şerê wî li dijî welatiyên Sûriye ne li dijî terôristan e û her tiştê goşxirakirin û kuştinê pêk tê bi serperiştiya Esed bixwe ye. Li gorî di hevdîtinê de hate xuyakirin got vexwendina Memlûk hate piştî nedurustbûna nerîna Rûsî ji şoreşa Sûriyê re û berdewamiya wê di piştgiriya Esed de û tevî got Mosko dizane got Siûdiyê piştgiriya dijberiya Sûrî dike lê ew dizane got çareserkirin jî bêyî nabe bi taybet piştî got Siûdiyê amadekirina xwe da xuyakirin bo çareserkirinek siyasî û rawestandina rijandina xwîna Sûriyan. İnisiyatîva Siûdî giringiya wê di vê demê de ew e razîkirina welatiyên Sûrî bi çi çareseriyê be ta got ji vê krîzê derkevin. Lewra Mosko neçar dimîne got ew li ser vê înisiyatîvê êmze bike. Hêjaya gotinê got Elî Memlûk û di berpirsên ewlekariya Sûrî yên bi nav û deng gihiştine Cedda û li ser heyama du rojan li gel Siûdiyan rûniştin têde berpirsên Siûdî tekezkirin got îşê wan ji Îranê tune ye di vê înisiyatîvê de. Herûha Memlûk doza demekê kir ta got lîkolînê li ser vê înisiyatîvê bike berî got bersiva xwe bide. Nayê veşartin got li hevkirina Îran û Amerîka derbarî krîza newewî ya Îranî wê çareserkirinek nêzik ji rewşa Sûrî re weredanîn lê ta niha nehatiye xuyakirin gelo di vê çareseriyê de wê mana Beşar el Esed hebe yan wê bêyî wî jî be û wê ev yek di dema pêş de were xuyakirin.